Zinarestê me defte ev biryar bû fermî ku daxwaza PKK hate redkirin û bû çî Yekîtiya Ewropayê bû çî naxwazî ji lîsta terorê bînte der. Şehyan yek ji pirsên herî aloz e di keysên PKK de yan jî ji bo Partiya Kirêkarên Kurdistanê û çalakiyên wê li welatên Ewropî navînana wê ye û gelek ji navên din yên ku saziyên ser bi PKK'ê ne yan jî PKK dirust kirîne weke KADEK, weke Kongira Gel gelek cara digehîte asta rêkxirawên biçûk yên kulturî bin yan jî yên sivîl bin ku nizîkî wan e yan hevalên wan endamên wan diçin seredana wan dikin ew hemû di lîstên tîrorê yên van welatên Ewropî de ne lewma jî keyseke geleka aloz e. Ji bo dadgehê hîn aloztir e. Çima? Ji ber ku dadgeh pişta xwe bi komeke biryarên astê nêvdewletî, astê Yekîtiya Ewropa û astê welatên Ewropî dibestîtin û yek ji wan biryara ku pkk ji zû ve kar li ser kiriye ji bo ku navê wê ji lîsta terorê bête derkirin û aloztir bûye keysa pkk Piştî rûdanên 11 Septembera sala 2001ê bûye ku Neteweyên Yekgirtî biryarek bi jimare 1373 derkiriye û êdî pirsa tîrorê gelek gelek berfireh bûye, gelek awaya bi xwe vedigirîtin. Li jêr navê yan li jêr perdeya evê biryarê hem welat, hem sazî, hem kom dikarin gelek kesan, saziyan, partiyan, grûpên çekdar bixene di van lîsteyên terorê de. Lewma keysê wan gelek aloz bûye. Herî dawiyê biryara ku ji vê derê li Ewropa derketî sala 2014 bûye ku daxwazeke pkk hatibû redkirin. Lê ev keyse gelek dûr û dirêj heye. Yanî cara yekê ku keysê PKK hatîne dadgehên Ewropî di destpêka sala 2000ê bûye û wê demê sala 2001ê Osman Ocalanî li ser navê PKK û Îsmet Şerîf Wanlî ser navê Kongreya yan Kenekê Kongreya Niştîmaniya Kurdistanê daxwaz kiribû ku navê PKK ji lîsta terorê bihête ji derve. Û êdî ev keyse berdewam bûye, bi berdewam daxwazên wan hatine redkirin, bi berdewam belgekarî û argument hatine pêşkêşkirin, her carekê bi awayekî. Herî dawiyê di gulana sala 2014 de daxwaza PKK hatibû redkirin. Piştî wê êdî tane li evê biryarê hatibû dan. Li sala 2015 nizîkî 120 belge û belgekariya hem ji daxwaza PKK'ê di rêya du parêzeran de ji bo dadgehê dihêne şandin, hem jî aliyê beramber ku Komîsyona Yekîtiya Ewropa ye. PKK gilî li vê dadgehê li Komîsyona Yekîtiya Ewropa kiriye û dibêje neheqî li PKK hatiye kirin û li saziyên nizîkî PKK hatiye kirin ku navê wê di lîsta terorê de ye. Yek ji wan belgekariya ew bûye ku PKK şerê DAIŞ kiriye û di vî şerî de serkeftî bûye û welatên Ewropî û hevpeymaniya nêvdewletî piştgîriya wan aliya kiriye, bêyî ku bêjît piştgîriya PKK hatiye kirin yan ne, piştgîriya wan aliya kiriye yên ku şerê PKK kirî, lewma jî neheqî ye ku navê PKK êdî di lîsta terorê de bimînit. Ew daxwaz hatibû redkirin. Keys dirêj bûye ta ku gehiştiye sala 2018, careke din daxwaz hatiye redkirin ku navê PKK di lîsta terorê de dimînit. Eva niha îro ev biryare hatiye derkirin, tane bûye yan jî Tehm bûye li wê biryarê hatiye dan di rêya parêzeran de û sala 2018 de dîsa gotibû li gorî yasayên nêvdewletî, yasaya Neteweyên Yekgirtî, yasaya Amerîka ya welatên Ewropî ku gelek ji van welata hîn jî berdewam pişta xwe bi wê biryara Yekîtiya Ewropa germ dikin û dibestin lewma jî navê PKK di lîsta terorê de bûye û hinekê hûrgiliyên wê jî dihên. Hinek cara behsa wan saziyên kulturî jî dikin, yên muzîkê ne, yên kulturî ne ku pkk alîkariya wa kiriye yan jî kesên nizîkî pkk sernavên wan hatine dirustkirin û êdî ew jî hatine dayêxistin û qedexekirin çi li Elmanya, Ferensa yan jî li Belcîka bîtin. Ev hemû dadgehê weke belge anîne dibêje lewma jî hîn jî pêwîst e ku navê pkk di lîsta terorê de bimînît. Lê aliyê beramber çi dibêjîtin? Hem di ser asta siyasî hem ya raya giştî. Yanî perlemantar hene yên welatên Ewropî, yên Yekêtiya Ewropa ku dibêjin neheqiyeke mezin li Partiya Kirêkarên Kurdistanê dihête kirin ku ji wê demê ve. ve heta niha yanî ji sala 93 were heta niha bêyî ku her car wextê şeş meha carekê lîsta terorê welatên Ewropî dihête update kirin li keysa pkk bêhte nêrîn. Ev ê yek ji argument e pêwîst e ku daxwazeke li parêzerên Partiya Kirêkarên Kurdistanê ew bûye ku divê berdewam berî ku biryara şeş mehan carekê bihête dan li keysa pkk bihête nêrîn ka durist e ji bo şeş mehên di navê wê di vê lîstê de bimînêtin yan ne. Ev yek ji daxwazên we bû ku hatiye redkirin. Ya din ew bûye ku welatên Ewropî yan jî perlemantar, raya giştî dibêjîtin divê berdewam kar li ser wê çendê bête kirin. Ne her tiştekê Tirkiya bi tîror bi nav diket em mecbûrîn wê çendê bikin. Ev e xala duyê ye. Xala siyê ew e ku hinek cara di keysên koçberiyê de kesên ku çalakvanên Bakurê Kurdistanê bûne yan nizîk bûne ji Partiya Kirêkarên Kurdistanê daxwazên wan yên penaberatiyê hatine erêkirin û ev e jî wekû argumentekê dihête dîtin eger saziyeke di lîsta tîrorê de bîtin kesên nizîkîn wan daxwazên wan yên mafê penaberatiyê dihêne redkirin. Keysekî gelek gelek aloz e hem ji Dûr û dirêjahiya wê ya dîrokî hem jî aliyên wê yên yasayî ku li ser astê welatan, Yekêtiya Ewropa û yê dinyayê ye şehiya. Zinar, keysek aloz e bes te bi xwe bi min bi xwe gelek bi sanahî û ez dibêjim te bi başî şirove û zelal kir. Tu şê bêjiya min evrûke çend keys bûyne ev te got daxwaza eva tanê ye li biryara ku Dadgeha Yekêtiya Ewropa daye. Çend daxwaz bûyne, çend dosye bûyne? Belê. Pkk heşt xal hebûyne ku pêşkêş kiribûn. Ev xale vedigerine ve bû sala 2014. Ew biryara di gulana sala 2014 de day û ji van heşt xalan her yek ji van dosyeyan ku dibêjîtin biryara navê PKK di lîsta terorê de bimînîtin em dibînin biryareke ne durist e yanî parêzerên wê dibêjin ev ê yek ji wan xala ye. Xala din ew e ku saziyên nizîkî PKK rê bi wan bête dan karê xwe bikin. Ya sê ew e ku ev saziyên hatine qedexekirin karê wan yan jî hatine dayexistin careke dî rê bi wan bihête dan. Ya din ew e ku ev e metirsiyeke mezintir e jî li ser Partiya Kirêkarên Kurdistanê li ser dibe tevgera Bakurê Kurdistanê li welatên Ewropî bi xwe jî bîtin. Mesela spîkirina pareya ye. Ev e yek ji pirsên herî metirsîdar e ku welatên Ewropî gelek kar li ser diketin. Bo mînak eger caran hebûye li welatên Ewropî bi wî awayî şehiyan ku komeka gencên hewadarên Partiya Kirêkarên Kurdistanê li navendeke bajarê bajarekî welatê Ewropî standek dana daxwaza alîkariyê dikin bo heyva sor. Ev e weke qedexe rê pênedan dihête binavkirin taybetî di keysê PKK de eger saziyeke din ya rê pê dayî bîtin yan jî rêkxirawek bîtin ji bo wa heye daxwaza alîkariyan bikin û ev komek û alîkariya bêhne şandin di rêyên fermî de di rêyên banka de. Lê bi dest werbigirî bi dest bibey çawa dihên çawa diçitin ev ev keysekê gelekê hestiyar e li welatên Ewropî ku pare spî kirine baş li ser nayê te dan nizanin ev pare bo kê diçin. Ev e jî yek ji wan xala bûye ku behsa wê dihête kirin ku PKK dihête gunehbarkirin bi wê çendê û saziyên wê ku mesela pare spîkirinê jî heye. Ya din ew e ku Pirsa koçberiyê ye. Vegerandina vegerandina çalakvanên nizîkî PKK'ê bûye, çi ji bo Tirkiya bîtin yan li vê derê zîndanîkirina wa, dadgehkirina wa. Ev keysên henê hemû hebûne. Ya herî dawiyê jî ew in ku ev keyse erkên wê kîpstoyê xwe vedigirîtin. Di keysê sala 2014 de xaleke din bêjim şehiyan. Komîsyona Yekîtiya Ewropa beşdar bûye yan jî aliyê beramberî parêzerên Partiya Kirêkarên Kurdistanê Komîsyona Yekîtiya Ewropa bûye, Berîtanya bûye û her wisa jî Bakurê Îrlenda bûye aliyên beramber. Îro keysê îro Ferensa bûye, Belcîka bûye û Komîsyona Yekîtiya Ewropa bûye. Gelek spas bo zanyariyên te Zinar tu ji Luksemburgê li gel me bûyî. Spas bo zanyariyan.